Pirsa min ji bo te tu çi dixwazî bikî? Jî Kurdanî Yezîdî wekû cînosayd binasrêt. What must be done? United Union that the geno. Wel ev cênosîta Yezîdiya bûya divê em çi bikin da ev qebûl bibe ku ev cênosîd hatiye serê gelên Êzîdî. Tê çi bikî? Li van her çar salê çûyî de gelek hikûmeta îtiraf kirib vêya serê Êzdiya hatî ke cînosayde. Tiştêka bê bîtir bêye kirin û piştî îtiraf têye kirin bi cînosayd piştî hingê fiil kar naye kirin ke ser wî cînosaydî ke heta niha bîhtirî 67 komkujiyê di Êzdiya li Şingalê de yê dibê tewtîqkirin. Heta niha bîhtirî 3000 keç û jinê Êzdiya li hepsê DAIŞ de têne îxtîsabkirin û te'delî têye kirin. Heta niha em ê behweriya xelkê me venegeriyaye. Heta niha xelkê me venegeriyaye cihê xwe. Tiştê DAIŞ xera kirî û demar kirî nehatiye çêkirin. Tiştê heke bivêt bêye kirin û piştî îtîraf bi cînosayê têye kirin û karek li pê re bêye kirin. Ez gelek ya kêfim îro li vê derê bim. Îro rojeke gelek ya mezin e ji her dehiyekê re û xasen ew dehiyê ê bi min re yê êzdî heke tehdeke gelek ya mezin lî hate kirin û ew 3000 keç û jinê me yî niha li destê DAIŞ de li bin wê cerîma wan îxtisaba heta niha mayne. Û nefsa wext îro rojeke geleke bi zehmet e ji wan mucriman re ji DAIŞ û her yekî fikrê weke DAIŞ ke hedefê wan bû li heyatê de ino van jin û keçika piştî te'dêlî bike û piştî bêne firotin û bêne ixtîsabkirin û şeref û kerameta wan jî bibin ino careke dî ew jin bi ser xwe nayên. Û ew jin dengê wan namîne û venagerine heyata tebîî.